Bismillahirrahmanirrahim. Gelî bawermenda, gelî Mislimana. Dev ji ba partiyê siyasî berdin. Hemû jî taxût in. Heddê xwe derbas kirina. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin ji xwe re. Îlahtî û Rebbîtiyê ser serê milet çêdikin. Win wan dikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Allah Teala gotiye xwe ji taxûta dûr bikin. Negotiye hene di nav taxûta de tercîhekê bikin, yekî ser yekî re hilbijêrin û bineqênin. Wilo negotiye. Mutleq gotiye. Xwe ji wa dûr û bêrî bikin. Eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut bikin. Bila di navbera wan wa de kîn û buxd û neyartî hebe. Xwe ji wa bêrî bikin. Bibin kafirê bi wan e. Yaw digel vanqa ayet û emr û fermanê eşkere eşkere hê jî hinek kes heta melayê Bel'em alîgirî û piştgiriya wa dikin tewîla li va ayeta din dibê em mecbûr in û nizam çi û sed berpêkî diyê de. Ya ma wa tiştê ku tu bîr dibê haşa Allah Teala bîr nabê. Allah Teala nizanê ku taxût bi vî rengî ne û nê kevine çi hal û rewşê de. Digel vê jî gotiye xweş taxûta dûr bikin. Ne vê demê tenê taxût hebûn, her wextî di dema her pêxemberî de taxût hebûn. Yanî sultanê ku taxûtîtî dikirin, yanî îlahtî û rebbîtî ser serê milet dikirin hebûn. Ê pêxember hemî hatina ku berê însana ji va taxûta bizîvirênin. An i'budullaha wectenibut taxût. Îbadet ji Allah tenê re bikin, xwe ji taxûta dûr bikin. Win îbadet ji van îlahê xwe û Rebbê xwe yê batil û sixte re dikin. Her partiyeke siyasî, her wekîlekî we 500 600 heb avana îlah û Rebb in. Vê ji xwe re zanibin. Îbadet ji wan re nekin. Dema hûn qanûn û nîzamê we qebûl dikin hûn heqê qanûn çêkirinê hûn dikine destê wana de, mana wê ew hûn wa dikine îlahê xwe, hûn wa dikine Rebbê xwe, hûn îbadet ji wan re dikin. Ev îbadet e. Îbadet ne îllah ku tu jê re xwe bitewênê, secde bike yan ser navê wî tu rojî bigire yan tu qurbanekê heywanekê bigirênî. Texlîtê îbadet zehf in. Ew wesfa Allah Teala ya hekemtiyê, hakimtî û qanûnçêkirinê, ew wesfa Allah Teala ya îlehtî û rebbîtiyê ku tu dê wan a û ew jî vêya ji xwe re qebûl dikin, ev ya mana wê ew a hûn wa dikine şirîkê Allah Teala. Şirk jî zulma mezin a. Ya buneyye la tuşrik billahî, Ey kurkê min û şirîka ji Allah re çê neka. Inne şirke la zulmun azîm, Muheqeq şirk zulma mezin a. Heta ku ev zulma mezin ji nav me ranebe, zulmê bi çûçik ranabin vê ji xwe re zanibin.